ji sala 2011 ve bêhtirî 20,000 cihadî ji 81 welatên cîhanê derbasî Sûrî û Iraqê bûne, tevlî Daeş û Cebhetun Nusra bûne. 10 dewlet hene, para wan ji hejmara giştî 75% ye. Ev dewlet kî ne? Çawa derbas dibin? Ji Tunis 3000 cihadî, ji welatên Yekîtiya Ewropa 2605 kes û Ereba Siûdî 2500 cihadî derbas bûne. Ji Urdunê 2089 cihadî, ji Megrib 1500, ji Libnan 809 kes, Rûsyayê 800, Libya 556, Türkiye 400 kes derbas bûne, Mesir 358 kes.